Adar Gulan, Jinkujî xiyaneta zilam a li şîrê dayikê ye. Qetilkirina her jineke ku bi destê zilamê zalim tê kirin polîtîk e. Jinkujî xiyaneta li welêt şîrheramiya li keda dayika pîroz e. Li hember şerê qirkirinê yê li dijî jinê tê kirin sebra me li ber fûrandinê ye. Mirov êdî nema vê hovîtiyê qebûl û tehmûl dike, her roj her kêliyê jinek tê qetilkirin. Ev xiyaneta dîroka 5000 sal a zilamê qurnaz a li nirxê jinan e. Ji bo vê boneyê li hember qirkirina jinan pêdivî bi têkoşîna yekbûyî ya jinên cîhanê heye. Em dikarin bi sekna jinên rêxistinkirî jinkujiyê bidin rawestandin, destwerdana vî şerî bila bi zanebûna hêza xwe rêxistinkirî ya jinan be. Dil dixwest ku di vê nivîsê de em qala têkoşîn, berxwedan, jêhatîbûn û destkeftiyên jinan ên bi derfetên kêm lê bi xebatên serkeftî dimeşînin bikin. Lê mixabin, meseleya jinkujiyê nayê taloqkirin û temaşekirin. Di vê mijarê de divê her jinek xwedî zanebûna dîroka xwe, nirxên hebûna xwe ye binivîse, raman û helwesta xwe nîşan bide. Ev erka me tevan e. Ji bo wê ez ê hewl bidim ku di vê nivîsê de şêwazên şerê qirkirina li dijî jinan ên ji hêla malbat pergalê ve tê meşandin, tevî hûrguliyê wê rêz bikim. Em li dijî şer in, ji ber ku di şer de herî zêde jin, zarok û xîzan dimirin. Herî zêde jî jin û zarok ji şeran bandor dibin, xîzan dibin û berdêl didin. Mijara jinan ji bo me gelek girîng û hesas e. Têkoşîna jinê Kurd ku bi sala ne bi berdêlên mezin tê dayîn, ji bo ku jin zana û bihêz bibin bi berdêlên mezin hate dayîn. Têkoşîn bi boneya rêxistinkirina jinan hat kirin û ev têkoşîn her diçe mezintir dibe. Ji bo ku jin li hêza xwe ya civakî ya ku çavkaniya dîroka mirovahiyê ye ya resen vegere bi salan e kar û xebat tên kirin. Ev şanaziya jinên şorişger e ku xwe ji tu zor û zehmetiyên vê têkoşînê venedan. Têkoşîna azadiyê bi hêza jinên bi rêxistinkirî yên bihêz bi wêrek tê meşandin û birêvebirin. Jin ne muxtacî parastin alîkariya ti mêran in. Jin tî û birçiyê nevîna azadiyê ne, jin muxtacî rêxistina xweser a hêza şorişgerî ne, jin bi rêxistinbûna xwe dikarin li ser lingê xwe bisekinin û temsîla civaka xwe bikin. Zilamên paşdema yê despot zalim bi jinan re di nava şereke daîmî de ne. Pêwîst e em vî şerî vebêjin, ji ber ku xisarên vî şerî yên li ser beden, raman û dîroka jinan qewimî ne, nayên hed û hesabê. Zilam bi jin û xwezayê re di nava şerekî qirkirina fîzîkî de ye. Zilamê desthilat dixwaze bi şer xwezayê wêran û talan bike, jinan jî bixe xanîmeta xwe. Ji ber wê ye ku xweza ji me tolê hiltîne. Jin li Tirkiyê di bin lepên qirkirina zilam pergalê de qîr û gazî dike. Li ser beden, fikir û nirxê jinan êrîşên piralî hene. Jiyana jinan di bin gefa kuştinê ya zilam de ye. Ji destê zilam çi tê wê dike. Li herêma Şirneqê li ser jiyana jinan xeterî heye. Hege ewlehiya jinan teslîmî cirdevanên bajarokê Sêgirkê û sercerdevan Hazim Babat bê kirin, wê encamên mîna kuştina Fîrdevs Babat bên kirin. Gelê Botanê Hazim Babat weke xiyanetkar ku li nirxê pîrozê netewî kiriye dinase. Firdevs Babat bi çeka cirdevan Ramazan Babat hat qetilkirin ku beriya bi demekê destdirêjî zaroka 16 salê SG kiribû. Her wiha di komkujiya Hezexê de Leyla, Derya, Melek û Şerîfe di xew de bi destê kujer Hasan Karaaslan hatin qetilkirin. Leyla Karaaslan 15 salan rastî tundûtûjiya sîstematîk a Hasan Karaaslan hat lê ti kes bi hawara Leylayê ve neçû. Hege ku xwediyê Leylayê hebana nedihat qetilkirin. Leyla Karaaslan ji bêxwedîtî hat qetilkirin. Li hember vî şerê qirkirinê divê jin xwe ji vê bêçaretiyê rizgar bikin, vê weke qeder nebînin û li hember vê pergala cirdevanî nûkeriyê serî rakin. Ev ne qeder e. Li ser bedena jinê destdirêjî, fihûş, firotin, zimandirêjî heye. Divê jin li hember vê pergala cirdevan nûkeriyê serî netewînin û bi rihê welatparêziyê xwe zana û perwerde bikin. Mêrê paşverû li hemberî hêza jinan a rêxistinkirî bê hed bûye. Divê ji zilamên zalimên ku li hember jinan zimandirêjî û êrîş dike hesab bê xwestin. Pêwîst e hesabê jinên ku têne qetilkirin yek bi yek ji kujeran were pirsîn. Jin divê vê bêçaretiyê ku lê tê ferzkirin ji bo xwe qebûl neke. Jin ji mêr bihêztir û wêrektir e. Dema ku jin bixwaze ew her tişt e. Ji bo vê jî pêwîst e hêza parastinê ya jinan xwe bi rêxistin û zana bike. Mafê her jinan e li hember tu dû tijiya mêr-dewletê parastina xwe ya rewa bike. Qetilkirin, destavêtin ne qedera jinan e. Pêwîst e jin vî kirasê koletiyê ku jê re hatiye fesilandin li ser xwe qebûl neke. Ev ne qedera jinan e. Divê sînorek ji vê hovîtiya mêr-dewletê re bê danîn. Şerê taybet li ser paşverûtiya mêr-malbatê hebûna xwe fesaz dike. Nakokiyên malbatî, eşîrtî, herêmî, siyasî û parçeyên din ên welêt bi kar tîne. Şerê taybet pişta xwe bi xurcika zilamê şûndemayî yê paşketî qeyîm dike. Di mijara pêşketin û tevlîbûna jinan a di têkoşînê de mêrê Kurd li pêş jinan astengiya herî mezin e. Qetilkirina jinan ji kêm welatperweriya mêr tê. Ji lewma kuştina jinan xiyaneta li welêt, çand, ax, rûmet û nirxê pîroz e. Kuştina jinan, qirkirina jîngeh, jin û jiyanê ye, xiyaneta zilam a li şîrê dayikê ye.